Li Diyarbekir berderiye nexweşxaneya Zankoya Dîcle ji aliyê saziyên sivîlên tenduristkaran ve daxuyaniyek hevpar hat dayîn. Beriya daxuyaniyê bo tenduristkarên ji ber vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest dane, deqeyekê rêzgirtin hat kirin. Covid-19 nedeniyle bugüne kadar 120 binden fazla sağlık çalışanı hastalandı ve 310'u yaşamını yitirdi. Daxuyanî ji aliyê hevserokê Sendîqaya Ketkarên Tenduristiyê Şaxa Diyarbekir şiyar gül diken ve hat xwendin. Gül diken amaje kir ku desthilatê di sala 2020 de nekariye pêdiviyên qada tenduristkaran û welatiyan dabîn bike û dewletê ji sadê 40 kariye berpirsiyariyên xwe bicih bike. Yek dixwaze her desturê mafê wî nahêle. Yek dixwaze îstîfa bike nahêle. Yek dixwaze tayîn bixwaze nahêle. Yani mafê wî ku xebatek wek insana wek insanê dünyayê yê din bimeşîne ew xebat şertê xebatê ji ortê rabûne çapemeniya Almanyayê da dibe me 25,000 aşiya Almanyayê ku derxistiye ve meşiyandiya Türkiye ama kes nizane çima rayadar biya nabêjin ji kê vedişêrin yani vê 25,000 birin li kê xistin. Nûnerên tenduristkaran didin zanîn ku li Diyarbekirê ji destpêka pandemiyê ve ji 1500 zêdetir tenduristskar tûşî vîrusa koronayê bûne û 17 tenduristkan jî jiyana xwe ji dest dane. Endamê civata rêvebiran a Yekîtiya Bijîşkên Tirkiyeyê Halîs Yerlîqaya dibêje sala 2020 bo qada tenduristiyê saleke gelek xirab bû. Sala 2020 li Tirkiye felaket bû. Yani wek felaket em dikarim bina bikin ji ber çi ji ber hem ji bo xebatkarên tenduristiye hem ji bo gelekî zêde bandor li ser da pandemî gelekî zêde bandor da û hem li gor zanistiyê ji ber ku tev negerin ew rêvebir politikayên xwe dema ku çêkirin li gor zanistiyê li gorî pêşniyarên me li gorî raporên me li gorî zanistiyê ji ber ku tev negeriyan rastî jî hem li ser gel hem jî li ser xebatkarên tenduristiyê gelekî bandorekî mezin da û gelek kes jî mirîn. Nûnerên tenduristkaran amaje dikin ku gelek tenduristkaran nekarîne amûrên xweparastinê dabîn bikin. Heta gelek caran li nexweşxaneyê nekarîne maskeyek dabîn bikin. û li gorî daneyên ku hatine parvekirin ji destpêka pêvajoya pandemiyê ve li tevahiya Tirkiyeyê ji 120,000 zêdetir tenduristskar tûşî vîrusa koronayê bûne û 310 tenduristkaran jî ji ber vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest dane. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.